Dembaş guhdarên ezîz yên Podcast Kurdî, ez rojnameger Gunul Gün. Ez ê ji vir şûnda ji we re li ser mijarên civakî, siyasî û çandî podcastan amade bikim. Ev bernama min ya yekemîn e. Mijara vê podcastê li ser êrîşên DAIŞ'ê ye. Em ê derbarê vê mijarê de bi nivîskar û lêkolîner birêz Serbest Ferhan Sindî re xeber din. Birêz Serbest Ferhan Sindî hûn bi xêr hatine bernameya me. Spas dikim, xweş bin. Spas. Niha van demên dawiyê DAIŞ êrişên xwe li ser hêzên Pêşmerge û herêmên Kurdistanê yên dervê îdarê Herêma Kurdistanê dike. Bi ya we DAIŞ van demên dawî careke dinê çima êrişên xwe li ser hêzên Pêşmerge û herêmên Kurdistanê zêde kir? Di destpêkê de ez dixwazim vê pêşê bêjim. Hatira wan gelkî direng jî maye yanî li gorî min ev çar sal çêbûn yanî Piştî 2017 û heta îro ke ev çar sal derbas bûn ser DAIŞ'ê ke xwe lê kir dan vana yanî haziriya xwe dikirin her kesekê digot xelas bû bi teweqaatê min yanî min texmîn dikir gelek zûtir êrîşî van menteqa kir van çikê ev menteqê tenê gelek cihê wan a vala ne yanî hêzên pêşmergeyî tê de tune ne 2017 pêşmerge ji wan dira derketiye bi taybet rexê Mexmûr û Diyala û Selaheddîn û Kerkûk wan dira. Ji ber hindê ev îhtîmal daîmî li pêş çav bûn, çikî li wan dera însanê ku dijîn ji axleban sunnîn ereb in ke ew ên berê li ser zemanê Saddam ku çber bûne înatne di axa kurda de bi cî kirine. Dema ku behsek li ser herêma heza madda 140 tê kirinê yekser ev ê tenê ji xwe ditirsin yanî geleke tedbîrê xwe bistînin tedbîrê wan jî bi DAIŞ'inê. Li gorî min yanî gelekî direng maye ev çar sal gelek zêde bû. Berê çêdibûn yanî tiştên ku ne gelekî Mezin bû ama vê dimahêkê bi şêweyekî gelekî muazzem bi ser hem kurda de têtin hem rexên menteqê ku di menteqê sunî em jê re dibêjin Samera, Enbar, Felûce wan de re bi ser wan jî de têtin. Mixabin yanî di medya hem tirkî hem kurdî gelekî cîna girtin belkî em gelek ji me xebera me jê tune bitin. Belê direng ma yanî zûtir min hêj zûtir Min digot meselê tenê wê dest pê bike. Yanî dereng mayîna we qesta we divê pêşmerge hîn zûtir kî berê xwe bida herêmên Kurdistanî. Nexêr, yanî DAIŞ direng maye. DAIŞ gelek gelek ev çar sal çêbûn. Yanî hîn hûn dizanin piştî 2017 zerbên gelek gelekî mezin vana xarin heta gelek serokên dewleta yan serokwezîra Mesela serokwezîrên Iraqê Ebadî digot DAIŞ xilas bû me hêzê wan têk birin û neman û tune bûn. Lê belê wê çaxê jî me digot yanî DAIŞ xilas nabit hindî ku Nakokî di navbeyna dewletek di nava xwe de ye yan jî em bêjin navbeyna Herêma Kurdistanê û navbeyna hikûmeta merkezî dema ku nakokî pirsgirêk hebin, mişkîle hebin, DAIŞ cihê xwe digiritin van feraxa tijî dikitin. Belê, we qala yanî Herêmên Kurdistanî kir ji ber ku pêşmerge ne li wir e, walahiya ewlehiyê heye. Yanî hûn dikarin viya hinek din berfirehtir qala vê bikin? Belê. Niha halê hazir di vê salê de teqrîben bi texmîna min 240 bûyer çêbûne ke hikûmeta merkezî gelek care bi ser wan de diçitin bi rêka Heşd û Şe'bî. DAIŞ li wan dire heta cihekê zerbe xwarine. Vca vê dumahîkê ev her du mehên dumahîkê bûna ku zêde gelekî bi ser wan diçit ev ê tenê rê çi dibînin derdikevin ji wan dire. Rê li van sînora dibîn yanî sînor dema ku em behsê van sînora dikin ev sînor vale ne vekirî ne yanî axlebê wan e deşt in. Dema ku em dibêjin deşt jî ne deştên ku em dibînin ke li Herranê yan li Qiziltepe û Mêrdînê wan dira deştên wêrê bi ber in, bi kevir in, nihal in, şikeft tê de hene yan tiştên gelek gelekî xerîb in piçekê ferq in ji ê me. Li van dera bi cî dibin yanî gelek cara ev raporên ewlehî dema ku em dixwînin tiştê ku kevin dest me yan yên Nav netewî em temaşe dikin yanî li cîna hene yanî menteqê ku tê de dimînin hene çawa em bêjîn deştek mesela navbeyna Qaîm ke bacarekî Iraqî ye û navbeyna Dêrezorê ew deş her tim yanî dema ku operasyon lê tê dikirinê DAIŞ milîtanên DAIŞ li wan dira tên girtin û halê hazir jî hene li wan dira lê çi ye Heşd û Şe'bî mesela gelek cara Ji bona ku ji derve ne, bi kêrî wan nayê tenê ji derve êrîşî DAIŞ'ê bikin yan operasyonekê li ser DAIŞ'ê bikin, ne gelekî di mesleheta wan de ne. Lê dema ku di hundirû de bin kêmê kêm wekî hûn dizanin her dewletek bi navê terorê gelek tiştê dî jî li gel xwe dibitin, digiritin, dikujitin, koçber dikitin, tiştê ku dixwazin bi serê wan tîntin. Ji ber hindê ne di mesleheta Heşd û Şe'bî ye ke êrîşî van menteqa bikin, em menteqê çol em jê re dibêjin. Di navbeyna mesela em çawa bêjin Mexmûr û Mûsilê de, navbeyna Hemrîl û Diyalê. Kela wan dira de. Ev mintiqa hemî îro ke halê hazir ji çiyayê wan bigire, ji deştê wan bigire tê de hene. Yanî ededê wan jî ededekî ne gelek gelekî kêm e. Teqrîben nêzîkî 2000 heta 3000 li gorî raporên navnetewên ewlehî behsê 3000 milîtana dikin li van dira. Ji ber hindê hene li wêrê û net mesleheta Heşd Şe'bî ev ser wan da biçitin deştê dema ku timîne nikarin biçin bacere îro ke berê xwe dane Kurdistanê. Ev yek ji wan e. Ya duduan têdî herdem dema ku mesele têtin ser Heşd Şe'bî ke Heşd Şe'bî Hêzekî ne qanûnî ye ji tedî ji beriya niha Sadr daxuyaniyek da gelek ev hêz bêtin lexwekirinê. Yekser hemen dikevin holê û DAIŞ aparateke gelekî baş bi kar tîne. Piştê êrişên DAIŞ'ê yê van demên dawî operasyonê leşkerî li dijî DAIŞ'ê hat destpêkirin. Bi ya we ev operasyona çiqas wê kêr were? Yanî eke operasyon qurdîne bitin li gel hikûmeta merkezî, Hikûmeta Iraqê ke em jê re dibêjîn wê encamê baş bi dest heta niha tiştekî wisa mezin bi hev re kiribin tune ye. Lê dema ku her kesek bi serê xwe bikitin Herêma Kurdistanê ancak bişêtin sînorê xwe biparêztin cihê ku halê hazir Kurd tê de. Lê mantiqa 140 yanî madda 140 gelekê hêzên Iraqê jî li gel wan hebitin yan jî musaedê ji vê rê bikin û heta cihekê esmanî yanî ev hêzên navnetewî harîkariya vê meselê bikin da ku bişên Çawan bêjin vana zeîf bikin. Belê. Lê dema ku li gelêk hereket heta niha halê hazir hereket nekirine yanî belkî çend îtîfaq li gelêk kirine lê heta niha em bêjin bi şêweyekî bi dilê me kurda bitin yanî ew tişta heta niha jê nebîye. Yanî şnîka xurfa wan ya emeliyata ew jê re dibêjin xurfetul emeliyat ke oda ku bûyera tê de çê bikin nû trîn xarê çend subayên mezin ên Herêma Kurdistanê ev heftiyeke li Bexda ne yanî li gelêk Danûstandinê dikin ser van mesela û bi şêwekî suretê yanî herêm bi suret ser meselê de diçin lê merke hikûmeta merkezî em şên bêjin ne hikûmeta merkezî ev hêzên şia hêzên ku Heşd û Şebî ew temsîl dikin qismê ku bi Îranê ve girêdayî muwaliyên Îranê ew gelekî dixwazin vê meseleyê gelekî giran bikin û net mesleheta wan e çikî ji wê rê dema ku derbikevin Heşd û Şebî gelek li wan minteqa nemîntin. Ke du hêz wê beşdariyê di vê wan emeliyata de bikin ev êk ji wan e Herêma Kurdistanê ke pêşmerge quwetên xas taybet quwetên taybet in û yê dî jî Herêma Merkezî Hikûmeta Iraqê. شەوە پێیان ئەگەر تەیارە لەوەی کەشفیان نەکاتن تا خۆیان لە ڕەنجی چەترەکەش لە ڕەنجی خاچیە ئەبوو شێوەی هاتنی و دزەیان کردە ئەو شەوەچی وابوو کە زۆر غێم بوو. Bilê Serbest Beg, we got nakokî li ser hevkariya operasyonên li dijî DAIŞ'ê yên navbera hikûmeta Iraq û Kurdistanê de çima heye? Yanî ji ber ku DAIŞ êrîşê leşkerên Iraqê jî dike û pêşmerge jî dike. Helbet Kurd ji vê zêdetir zirarê dibînin. Lê çima operasyonekê hêjayê vê êrîşê nayê kirin? Niha halê hazir merkez, hikûmeta merkezî dema ku em behsê hikûmeta merkezî bikin, hikûmetekî wisa bi şêweyek tund yanî bertekê li hemberî vê meselê deyn din em nabînin. Kazimî bi tenê ye, ekîba Kazimî ye. Yanî heta cihekî min gelek cara ev mesele înatine rojevê min nivêsîne ji gelek nivêsa de. Kazimî bi tenê samîyeta wî di vê meselê de heye. Evanê di gelekî sist dimînin. Evanê ku qismê ku muwaliyên Îranê, qismê ku dilxwazên Îranê Gelek gelekî sist in û naxwazin bi wan ne gelekî derdekî gelekî mezin e ke ew mantiqên kurdî yan kurd in tê de ya sunnî ye, sunniyên ereb tê de ne bi wana derdekî wisa mezin nîne û gelekî meselê paş ve dibin. Lê hesab herî dawî tiştê ku em agahiya ku em gihiştinê tedî wan rojên henê Îzzet Şebender hatibû li gel cenabê kak Mesûd rûniştibû xarê û piştî hingê yekser çû Bexda li gel Helbûsî civîne kir. Tedî ev însan wekî hûn dizanên însanekî musteqil e halê hazir bi çi partiyên siyasî hereketê nakit lê siyasetçiyekî Iraqî ye. Yanî peyama wê wisa tê xuyakirin tiştê ku min jê xandî dixwazin Kurd li gel Sedr hereketê nekin û piştî tedî çûye gel Helbûsî ji eyn name eynî ye li vêrê ev hikûmetekî pêkhatî bitin ji her kesekê. Tedî Sedr digot bi îhtîmala herî mezin em û KDP û çendekî dî yanî gel Sunniya rîn xarê hikûmetê pêk ve damezrînin. Lê ev ne di mesleheta Îranê û hevgîrên Îranê de ne. Ev partiyên ku bi Îranê ve girêdayî naxwazin, dixwazin daîmî di nava hikûmetê de bin, bi hêz bin, bi xwedî qerar bin, mercîeyê her meselê ew bin. Çikî dema ku ew ne di wê meselê de bin yanî Heşd û Şe'bî yek ji wan xalan e ku xala ku bêtin çawan bêjin lexwekirin yanî bi wana tiştekî gelek gelekî nexweş e. Dema em werin aliyê hêzên pêşmerge, piştên van êrîşên dawî jî divê pêşmerge ji vir şûnda çi bike, xebatek çawa bide pêşiya xwe? Yanî hêzên pêşmerge heta cihekî yanî dişên hîmayeta xwe bikin lê mixabin ne ku wekî em bêjin dilê me bitin yanî kêmasî wan muheqeq hene di vê meselê de mesela Sengavîn di minteqa Kerkûkê wan dira bûyer dema ku çêbîne yanî heqîqeten ku îhmal îhmalkirinekî mezin heye di vê meselê de. Mesela tiştê herî ku bala min gelekî dikişand min digot qey diyar e ser sînorê Kurdistanê hemû ya hêzên pêşmerge çi qereqol çi noqtên eskerî hemî te dî bi zimanê tirkî den termal kamera te dî dema ku hîs yanî germ germ germatî hebitin tê de dixuyutin li her derê tune yanî ev kêmasiyê gelek gelekî mezin min qet nezanî mixabin yanî herêma Kurdistanê dikaritin bi milyonên dolara serf bikit li tiştên ku reklamî dikart vê tiştê bikit yanî pêşmerge heta cihekê dişêtin berxwedana vê bi hemberî DAIŞ'ê bikit lê dema ku çekên giran dest wan de nebin gelek gelekî bi zehmet e li gorî min. Yanî ancax bişêtin mesela DAIŞ dema ku têtin DAIŞ nayêtin yekser şerê te nakitin. DAIŞ têtin întîharê yanî xwe yê mirinê ye yê kuştinê ye yanî li motosikletekê siwar dibit û têtin bi kesî mirin me xwe teqîn dip wan ve. Ev mişkîle herî mezin. Ji ber hindê gelek ev tişte hebe. Baxlebe şev êrîşê nuqtên eskeriyê dikin, nuqtên pêşmerga dikin. We li ser rêxistinên tundrev pirtûka bi navê Ji El Qaîde heta DAIŞ'ê rêbera rêxistinên îslamîst ên tundrev belavbûna wan li Kurdistan, herêm û dinyayê çap kir. Li gel vê yekê li gorî dîtin û zanîna we êrîşên DAIŞ'ê dê bisekine yan berdewam bibe û gelo DAIŞ ji nû ve xwe rêxistine dike? Nexêr. Yanî DAIŞ xilas nabitin yekemîn tişt min di pirtûkê de ev aniye ser min aniye ser ziman tê de nivêsiye. DAIŞ xurttir e ji berê. Çikî ji ber çi ye ke wan şûn min bipirsin. DAIŞ berê dihat menteqa digirtin. Îlçe û bacêr digirtin. Îro ke derdekî wisa DAIŞ'ê tune ye. Lêxe û bireve. Zererê bide, kaosê çêke, bitirsîne. Lê di du tiravitin yanî. Sifîlên ên wekî wekî min û te cilên sifîl ber wan, unîformên eskerî nemane li gel wan e. Derdekî wan jî wan menteqa bigirin ke hukmê tê de bikin tune ye. Ji ber hindê gelek gelekî bi hêz ketine û gelek gelekî heta cihekê piştgiriyekî mezin bi wan heye. Aparat e yanî wek me di pirtûkê de ji behs kirî yanî DAIŞ bi rastî jî aparateke gelekî mezin e bo her kesekê. Yanî ne seriyeke bi tenê belkî DAIŞ deh serî ye. Her kesekê bo xwast bi kar tînitin. Du dewlet bi tenê têne di herêma me de yek ji wan Herêma Kurdistanê û ya dua jî dewleta Îsraîlê bi tenê vana bi kar nayîn heta niha çi rapor li ser wan tune ne lê ev dewletê dê hemûya bi kar anîne. Ji ber hindê xurtir dibitin, pêtir li ber xwe diditin û heta cihekê ne li vêrê bi tenê jî yanî tu berê xwe bidî ji Kurdistanê zêdetir li Iraqê jî şer dikit, li Sûrî jî bûyera dikit, li Efrîqiya jî heta niha mesela hûn xwe bi xwe di medyayê dişopînin, temaşe dikin ya li her derê. Li her derê de eşîroke ber xwe didin carek dî bigehetin ev hêza berê ku destê wan de. Nê ne bi şiklê ku ka wan mantaqa bi dest bixetin hukmî li wan mantaqa bikitin. Belê xurtir e. Yanî bo çi em nikarin yanî xilasbûna DAIŞ'ê nikarin niha bifikirin? Yanî DAIŞ roj bê yê wê tune nebe yanî wê ji holê ranebe. Belê çare jî heye muheqeq yanî çare gelek me min pirtûkê de nivîsîne çare çi ye li wan dira. Lê belê bi vî şêweyê xilas nabe tenê Rojhilata Navîn nakokî tê de xilas nabe. DAIŞ berhemê nakokiyên wan dewletan in, berhemê nakokiyê di navbeyna yanî nava welatê bi xwe bi xwe jî de dema ku nakokî derket tu berê xwe di DAIŞ serê xwe li wêrê hilda. Yanî li her derê ji ber bona ku xilaskirinê geleke samîmiyetek biryarekî cidî hebidin yanî navbeyna van dewletê ku li wê menteqê de dijîn yanî li wê wan herêma dijîn kî ne geleke bi rastî bi şêweyekî samîmî yanî rabin bêjin em dixwazîn vê meselê hel bikin meselên dewletên Kurfezê heta cihekê ev rê sekin rê li ber wan a qut kiriye sebebê wê çi ye çawa bêjin yanî dewlet gelekî ser van mesela sedkenetin bi sporên vê meselê daîmî di holê danin em bêjin evên ku Dikevin van heps û zîndana de diînin wek heşk û cihekên bijin îslah. Wana îslah bikin yanî heta cihekê rê nîşan bidin dîn ne ev e, dîn dînê rastî ku hûn bixwazin ne ev e. Bi vê şêweyê dikarin bikin. Lê li herêmên ku halê hazir em tê de ke Rojhilata Navîn e hindî ku ev feqîrî û belengazî û şer û bijme te qerebalix tê de hebitin DAIŞ qet xilas nabitin bi vî şêweyê. Ev gorî qenaeta min. Niha me behsa zirara û xirabiya DAIŞ'ê li ser Herêma Kurdistanê kir lê heman demê lê em dikarin bêjin li ser Rojavayê Kurdistanê jî DAIŞ zirarek mezin çêkir li ser Şengalê Kurdên Êzdî û heman demê dîsa Iraq û li ser Sûriyê jî zirarek çêkir. Lê em belê em dema berê xwe bidin cîhanê em dibînin êrişên DAIŞ'ê çêbûn gelek însan hatin kuştin û birîndar bûn, tirsî yani me tirsiyekî çê kir. Bi ya we dema em hîn berfirehtir bifikirin êrişên DAIŞ'ê li ser cîhanê jî reya giştiye cîhanê. Ez bêjim hêzên navnetewî di vê mijarê de çiqas baldar in, çiqas xwe berpirsyar dibînin di mijara DAIŞ'ê de? Li vir yanî min derî min behs kir yanî min got yanî samimiyetekî zêde ez vê nabînim halê hazir. Her kesek dixwast ji sînorê xwe bavêjtin bila bitin bela serê cîranê wî. Yanî wisa bi şêwekî em bêjin. Heta mesela li gelekî rapora te dî komplo gelekî hene di van mesela de her kesek dinivêstin van mijara min dû li Şîrovekarekî siyasî lê guhdar dikird û sebebê vê zêde hewl didin halê hazir bi ser Kurda de bên ke di mesleheta Emrîkî de ne Emrîkî wan bi ser Herêma Kurdistanê vetînin ji bona ku Emrîkî ji wan dira dernekevin. Li gorî qenaetan tiştekî wisa bi rastî jî tune ye. Halê hazir belkî herî ku di mesleheta wan de kî ne xwedî wan xuya ye yanî yê ku naxwazin Kurd bizivirin menteqê ku made 140 xuya ye. Dewletên cîwar in û hêzên ku di nav Kurd dewleta Iraqê de em dibînî vana yanî ew ser serê Kurda de bin daîmî Kurda tehdîd dikin di van mesela de. Çi wextê Kurd yanî bi hêz bikevin di hilbijartin de Kurda bi rastî jî qezan min gelek gelekî mezin bi dest xistin. Ji ber vê çendê halê hazir dixwazin vana heta cihekê kêm bikin, tehdîd bikin van mesela. Çi wextê em bixwazin bikarîn vana cardî êrîşî we bikin. Lê Herêma Kurdistanê heta cihekê baş e, wiriya ye, miqate ye di van meselê. Ev menteqê mada 140 bi rastî ye Kurdê ku wan dira daîmî dibin tehdîda herî mezin ew in. Kurd û Sunî ne li wan dira. Yanî bo dinyaya ameten yanî. Belê birêz Sindî Beg yanî helbet ev mijarekî gelekî berfireh e. Dibe ku li ser vî bi dehan bername berfireh bê çêkirin. Lê em nahatin daviya bernameyê. Herî davî û dixwazin vê mijarê de ji bo reya giştî ya Kurd jî ji bo ya cîhanê jî dixwazin çi bêjin? Kerem bikin. Yanî wek em wisa bêjin DAIŞ bi rastî nav dest û lingê me de ne. Me daîmî xastiye ez vê bal bala her kesekê bikişînimê. Li her derê nav dest û lingê me de ne. Geleke çarek ji vê meselê re bêt danê. Geleke em xelkekî wiriya bikîn di van mesela de. Geleke xelkek di vê meselê de wiriya bitin. Yanî DAIŞ çi ye, çawa ne? Yanî wekî min û te belkî halê hazir dijîn lê qet tu nizanî. Yanî belkî wekî gelek ji me qerewatê jî dişidînin li hemberî singê xwe lê kesekê tu bêjî bizant ev DAIŞ'ê jî nîne. Gelek em wiriya bîn di van mesela de meselên dînî bi taybet yanî bi ji dûrketina dîn DAIŞ'ê tînin tin wicûdê. Bi rastî DAIŞ'ê bi ser serê me tînin. Gelek em vî dînî baş fêm bikin. Gelek em ji xelkê xwe re vî dînî bi şêweyekî ke ev dîn ne ew dîn e ku DAIŞ îro ke halê hazir tîn. Em DAIŞ'ê bi wana kifş bikîn bêjina wana berê xwe bidê. Ev mesaj ev e. Di nav dest û lingê me de ne gelek em hesas bîn em wiriya bînî bi bi şêweyekî wisa bi hemberî wana tund û req û filan bê van nikarîn. Xwe vê meselê hel bike. Spas dikim Serbest Ferhan Sindîbek. Belê guhdarên ezîz yên Podcast Kurdî em hatin dawiya bernameya xwe. Mijara vê bernameya me ya yekemîn li ser êrîşên DAIŞ'ê li ser hêzên Pêşmerge û herêmên Kurdistanê bû. Me vê mijarê li gel nivîskar û lêkolîner Serbest Ferhan Sindîbek re me xeber da. Em careke dinê spasiya we dikin Sindîbek ji bo beşdariya we ya bernameyê. Xweş bin, xweş bin. Malê ava. Êvarê baş. Spas dikim. Êvar baş. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî dot com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.